Ev dem û hemû demê xweş min temaşevanên hêja. Îro em dîsa li bajarê qedîm dîsa em li Êlihê ne. Li Êlihê em ê komek ciwanên ku hûn ji wan hez dikin belkî hinek ji wan nas jî dikin em ê bînin ser ekranên we. Mêvanê min kî ne? Mêvanê min Kolektîfa Rîtmên Azad in. Kolektîfa Rîtmê Azad min got lê belê ji vê komê bi tenê sê kesa ez tênim ser ekranên we ji ber ku hewcehiya bername me îro bi tenê bi sê kesa hebû. Ji ber ku kim hejmara hinkê zêde tev nebûn mêvan mixabin. Sê kes îro mêvanê min in ez ê wan bi xêratina wan bikim destpêkê de hûn bi xêratine van û ser seran û ser çavan rahatin. Ez dixwazim hinkê bi kurtasî jî we hûn xwe bidin naskirin. Belê ez ê bêjim Sevda lê belê Sevda kî ye çi dike dixwazim hinkê te nas bikim kerem ke. Di serî de spas dikim ji bo vî bernamê. Navê min Sevda, ez jî endamê Kolektîfa Rîtmên Azad im. Tê de stran dibêjim solîstê komê me. Ji xeynî wî li Erbanê dixim. Eslê xwe jî ji Batmanê me. Ji gundê Timoq. Wekî din ji xwe hunermendê Navenda Çanda Biharê me xebatê me wisa di wir de dimeşin. Gelek spas dikim ji bo hatina te, ji bo dilê te yê xweşik. Gelek ke kê em te jî nas bikin. Merheba ji re serî de xêratina we dixwazim. Navê min Weysel, ez jî ji Batmanê me, endamekî Kolektîfa Rîtmên Azad im. Di beşa perkusyonê de cih digirim. Her wiha mamosteyê Erbanê me, mamosteyê rîtmê me li navenda Çanda Biharê. Her hebin. Destê te û dilê te sax be. Belê. Em Yasîn jî nas bikin hinkî. Gelek spas hûn bi xêr hatin. Sax be hûn jî bi xêr hatin. Ez jî tu endamê Kolektîfa Rîtmên Azad im. Belê. Li tembûrê dixim. Belê. Û hinek cûreyên tembûrê. Belê. Ez jî ji Batmanê me, bêjim ji Batmanê me. Yani gundê min ji aliyê Torê ye. Rast e ama ez Batmanê çêbûme mezin bûme. Batman belê tu lê li heyî rast e. Spas yani. Spas xweş bê her hebê ser seran û ser çavan re hatin. Bi rastî ez gelek hevxweş bûm ser ciwanên hevalên ciwan bûne mêvanê bernamê û ez bawer im ji ber ku ciwan hîn hînê yê tiştê gelek xweş yê em ê îro derxin holê ez bê jî bawer im. Dîsa ez gelek spas dikim. Ez dixwazim destpêk em ê muzîkê bi stranekê em berdewam bikin dibe? Em ê paşê dîsa sohbeta xwe cihê ku mayê em ê berdewam bikin. Kerek bûne çi ji me re bêjin Sevda? Em ê kulîlka azadiyê bêjin. Kulîlka azadiyê her hebin. Kerem kin. Kûça me kûr dişewite, tal û jar dişewite. Nemirina te deng dide, çiya û zinaran bira. Kûça me kûr dişewite, tal û jar dişewite. Nemirina te deng dide, çiya û zinaran bira. Tê kulîka azadî, strana welatê me yî. Ez pê şehîdê bezî, çiya û zinaran bira. Tê kulîka azadî, strana welatê me yî. Ez pê şehîdê bezî, çiya û zinaran bira. Ez biçim yan bisekinim, pûç dibim yan zuha dibim. Ez bê te qet xwe nizanim, xem û xeyalim bû bira. Ez biçim yan bisekinim, pûç dibim yan zuha dibim. Ez bê te qet xwe nizanim, xem û xeyal bûme bira. Tê kulîka azadî, hebin, her hebin dengê we û dîsa dilê we û destê we sax bin, her hebin. Sevda hinkî me destpêkê de me got kolektîfa Rîtmên Azad lê mixabin min got me sê kes kir mêvanê bernameya xwe îro. Em kê dixwazin behsa komê jî bikim. Kom kengê hate avakirin? Tê bîra we gelo? Bi rastî. Destpêkê de hûn tê de bûn, di nav de bûn ji ber min got. Belê. Em ji xwe wek Xwendekarên, şagirtên Navenda Çanda Biharê bûn. Belê. Bi rastî demek li Batmanê wisa pir konserên me çêdibûn, skeç, şano, tiştên wisa me çêdikir. Gelek zindî bûn, ne wisa bihar. Erê, rast e, erê. Wê demê jî me got em jî komek ava bikin û bernameyek derxin. Belê. Û 2019 da me dest pê kir dawiya wî da û me konserek li vî sahnê da çêkir. Wê demê Kolektîfa Rîtmên Azad bû yanî wê demê jî deh 11 kesê dest pê kir û hê jî didome. Yanî pênc şeş erbanê cî hene û kemanjen heye, tembûr, perkusyon û gîtar û hevalê me yê ku stran dibêjin. Yanî em deh 11 kes hene. Belê. Dixwazim bêjim bi rastî jî me perkusyon, me got kemancen hene bi gelek amûrê cuda cuda hene. Bi rastî jî rîtmên azad e. Li gor navê xwe ew pir rengiya wê. Ji van vê vê komê deh 11 kes in. Li konserekê hûn hatibûn bajarê Mersînê ji wê dê me hûn temaşe kiribûn. Bi taybetî wek koma jinan bi bîra me da bû. Ji ber ku jin zêde de ez bawer dikim di komê de. Ne ne wisa ye. Yan bi rastî em wek hev in. Wek hev in. Lê jin neketine pêşber. Lê jin ji xwe ji xwezaya xwe de xwe diyar dike. Ji ber wî bi rastî ew jî heye. Mesela teqez em dibêjin di konserên me de, di bernameyên me de çiqas ji destê me bê hevalên mêr jî em tevlî dikin. Em dibêjin kî em cil û bergên xwe li xwe kin. Bi rastî ji xwe cil û bergên me xwe nîşan didin. Ew xwe nîşan didin. Erê. Ji ber wî rengê wî jî pir di koma me de heye. Hem erbane û hem jî rengê jinê. Li ji ber wî wek koma jina jî û tê dîtin. Di mejî de ciyê xwe digire. Erê. Belê yanê dibêjim li wê dê dîbû wek koma jina di bîra min de mabû. Yanê bi rastî jî hem bi erbanê xwe ew jin û bi cil û bergê xwe wek koma jina di bîra min de maye. Bi rastî jî. Tiştekî wisa jî heye demê em heştê Adarê de hatibûn Mersînê pir xweş bû jî bi rastî coşa gelê Mersînê jî pir xweş bû. Em di rojên jinan de hevalên mêr li paş dixêlin. Paş dixêlin. Erê. Ji ber rengê jinê erê. Em bi xwe jî dertixin holê. Pir baş e, pir baş e. Xebatê we yan ser stranan an gol ser albûmê hene gelo stranê komê û ser koma stran jî dixebitin? Wek albûm niha wisa yanî Me gavek navê tê ji bo wî lê du berhemên me hene li stûdyoyê ne niha. Em ser wan dixebitin. Îşala pêşerojê de jî ew ê derin. Yek ji xwe strana me ye. Yek jî stranekî gelerî. Gelerî ye. Ê baş e. Belkî em hêvî bikin û va jî ji me re bêje ez nizanim hûn ê bêjin hûn ê nebêjin. Hê nederketiye. Hê nederketiye tamam. Wê çê xwe dey nakim. Û niha ji me re tişkî bê hûn ê çi bêjin ji me re Tirkiye we de çi heye? Wela em ji Batmanê ne. Belê. Na wela Batmanî bû em ê bêjin. Belê, ji Aram Tîgran bû ne wisa? Em ê jî bi rêzdarî bi bîr tînin. Em jî bi rêzdarî wî bi bîr tînin. Yek da keç pirca belek, horî perî çabelek, kezî reş porê xelek, me hijme kar kir gelek. Yek da keç pirca belek, horî perî çabelek, kezî reş porê xelek, me hijme kar kir gelek. Gelo bê ka ew kî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû? Nebe yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Şox û şeng hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Şox û şeng hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, mîna teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka ew kî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû? kedî, çav xezala bi kedî, ku da çû kes wê nedî, şox û şenga ko min dî, çav xezala bi kedî, kofî xwara serhedî, ku da çû kes wê nedî, gelo bê ka ew kî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû, gelo bê ka ew kî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Her hebin, her hebin. Em ozanê nemir bejna xwe li ber ditewînin wî bi bîr tînin, bi rêzdarî bi bîr tînin. Belê Sevda çend sal e tu di nava muzîkê de yî, bi rastî jî gelek xweş dibêjî. Te diyar e te perwerdehî zû de jî dîtiye, te çend sal e dest bi muzîkê kiriye a tu di nava çand û hunerê de yî? Ya bi rastî hanê di Malbata me de wisa stranê hezkirin hebû ji xwe. Belê. Bavê min, diya min têbîran ko stran digotin bi hev re jî digotin. Belê. Diya te bavê te bi hev re digotin. Erê, yanî wek duet dem dem çêdibûn. Em ji wê demê biçûk bûn tabî lê mixabin ji ber bavê min ew pir dûr dibûn diman ji me. Li Stenbolê bûn ez û birayê min li vê derê diman. Wekî din apê min wan wisa tembûr û stran mala xalanê min wisa. Yanî şo aliyê kê de hê jî niha dema digihêjin ev erbanekî dildin û stran dibêjin bi hev re govendê digirin. Yanî ew çand di nava me de heye. Ama wekî ku bêjim hunermendek derketiye na. Yanî hunermendekî bi nav nederketiye. Lê hanê di çandê de alî çandê ve jî di alî stranbêjiyê de jî be jî yanî kîkî wisa heye di nava malbatê de. Ji xeynê wî ez demek min li daweta jî dest pê kir, min daweta stran digo. Li Stenbolê bûn wê demê malbata me jî li wirê bûn. Lê em hatin Batmanê wisa ez bêjim ez wisa ketim lêgerînek min got yanî ez dixebitîm ji xeynê wî min digot ez çi bikim yanî ez gelek tiştekî Bêrîkirineke çand û huner û li muzîkê hebû. Min digot ez tiştek bikim wê Ewk be yanî wisa xweş bêjim li qena mirov bêjim wek terapî jî tê bi rastî jî. Ji alî derûniyê ve jî ji bo wî mirovan pir baş e. Wisa min got ez biçim Erbanê min dest pê kir dawiyê de hevalek li ba me dixebitî ew jî xwendekarê mamoste Veysel bû. Wisa me axivî got wila mamostê me ders dide were û ez 2017 bû ez tevlî bûm. Hatim dersan û Min bernamekî yekemî me koma Erbanê ava kiribû, ew jî mamoste Veysel amade kir û em derketin bernamê yekê Gulanê. Wî wisa min dest pê kir û ji wî rojê şûnda ve ji xwe ez di xebatan de me û xebatên çand û hunerê dikim. Baş e ku te dest pê kiriye, baş e ku tu bi rastî jî tu di nava vê çandê û cî digirî û tu vê kedê didî, ez te pîroz dikim. Rêya te vekirî be. Bi rastî jî tişkê xweş e. Sekna te, awaza te bi rastî tişkî cuda ye, her hebî. Belê, ez ê ji Yasîn bipirsim. Yasîn tu ji kengî ve vê karê dike? Tu ji kengî ve li muzîkê eleqedar dibî? Yanî temenê te ne pir xuya dike, tu jî pir ciwan î. Min xweş li tembûrê dixê, hinek amûrê dî jî mîna tembûrê bar dikim, te got ez li wan jî dixînim. Tu ji kengî ve muzîkê eleqedar î, di nava çand huner de yî? Di serî de Amûrê ku di malbata tembûrê de ne ez wa lê dixim yanî ne amûrê pir cuda ne wisa. Destpêka min muzîkê ez karim bêjim yanî li navenda çanda biharê wê demê mizgîn bû şehîd mizgîn bû dest pê kir. Beriya wê wisa wek her ciwanekî eweke min hebû li serê mesela yanî ez dixwazim li tembûrê bixim. Min wê demê ez Hunermendê wek Ciwan Haco yê wek Xêro Ebbas. Te li wan guhdarî dikir? Min guhdar dikir ez pir min ji wa jî hez dikir yanî. Yani wek heval Sevda gotî di malbata me de jî ti huner tin bû lê belê wek jiyana gund hebû ez ez di jiyana gund de biçekî mezin bûm. Belê. Ew ji ber vê yekê yanî di wê çandê de biçekî çanda hunerî jî heye yanî dema tu kar dikî tu stran tên gotin dema dayika te karekî dikî ew jî stran dibêje wisa Ewa tu çê dibe yanî wisa tu meyla xwe didê ser yanî bûya li çê bûya. Çawa malbatê nêzîkatiya te malbatê mesela erê te nava malbatê de tune bû dema ku te nû dest pê kir helwesta malbatê çawa bû li hemberî te? Wele ya rastî pir ew baş ne nedidîtin yan nedimeyzandin nedixwastin jî ya rastî lê Yanî ya rastî bavê min mesela digo hanî wek karekî vale ye ne hewce yanî tê çi vî karî de. Paşê min bihîst ku bavê min dema ciwaniya xwe de bû wî jî xwastiye ku li tembûrê bixe lê belê pêk neaniye. Pêk neaniye. Ji wî ji were ku ez jî pêk nayînim. Vale kedeke. Dema ez bi ser ketim. Kedeke vala bide ew bixebite vala biçe ew jî wek muhîm nebe. Piştî ku ez bi ser ketim çekî ez yanî di nav kar û xebatê çandê de û. Çanda me ya rastî bi taybetî ku ez li çanda navenda çanda Buharê bûm bêtir ewa wa jî hebû bi ewlehî jî didîtin. Wek wek çêbû. Dibêjin çi guven çêbû yanî. Wek bawerî pêk baweriyek çêbû baweriyek çêbû û fêm kirin ku ez êdî vî karî karim bikim û ez dikim jî yanî. Û pêşketina min tev jî li navenda çanda Buhar berdewam. Cara pêşê çend salê te dest pê kir? Wexta ku te dest pê kir çend salê Wala rastî biçekî dereng min dest pê kir. Di navbera 17 18 salî de min dest pê kir bêjim. Yanî ew dema pêşî kursê xwe pêşî te li çanda navenda çanda biharê te dest pê kir tembûr hînbûna tembûrê te li wir dest pê kir gelo an dernadî? Rast e. Beriya wê salek belkî ne salek jî min raşt bû min lê da biçekî ama pir pir qels bû. Têla dixist hingê qels bû rast e. Li wir bi mamoste re min dest pê kir. Li wir te dest pê kir û tu berdewam dikî. Destê te sax be, dilê te jî sax be. Em ê sohbet bikin. Em ê anal çi guhdarî bikin û çi ji me re bibêjin gelo? Em ê dengê Zerdeşt bixwînin. Ê baş e, kerem kin. Tibûyî dengê Zerdeşt Kawayê Medyayê Tibûyî resimê Manî Bexçê Ronahiyê. Ti bûyî dengê Zerdeşt, Kawayê Medyayê. Ti bûyî resimê Manî, bexçê Ronahiyê. Ti bûyî dengê Îsa, çarmiha Romayê. Dengê Hesen û Hiseyn di nav Kerbelayê. Ti bûyî dengê Îsa, çarmiha Romayê. Dengê Hesen û Hiseyn di nav Kerbelayê. Ti bûyî deng û rengê jiyan û azadiyê. Ti bûyî deng û rengê jiyan û azadiyê. Gelor kesira te bû Serhildana waze Zîlan bi rengê te bû Buhar û Newroz e Gelor kesira te bû Serhildana waze Zîlan bi rengê te bû Buhar û Newroz e Mazlûm dengê te bû Egît rext û soz e Zîlan çelengtir bû Li ser Mona Lîze Mazlûm dengê te bû Egît rext û saz e. Her hebin her hebin. Ev straneke gelek hestiyar bû. Em dixwazin ez dixwazim kê werim ser mamoste Veysel Gawadî ki me behsa erbanê kir û Sevda te got ez şagirtayî bûm destpêkê de zatim li ciya Mêrsînê erbanê bûm û min pê re dest bi muzîkê kir zêdetir. Yanî mamosteyek ewqas ciwan li vir ez dixwazim kê jê bipirsim mamoste te kengî dest bi erbanê kir tu çawa hîn bûyî yanî destpêka muzîka te çawa bû tu çawa bi muzîkê re ketî têkiliyê de? Belê. Yani destpêk wiha bû 2015 bû. Wê demê ez di koma folklorê de bûm li navenda çanda biharê. Rastî beriya wê li derva em bêjin wek nav komê folklorê hebûn. Piştî demekî mirov veya ferq dike yanî. Mesela tu karê çandê dikî ama ciyê ku tu lê çiqasî tu dikarî çanda xwe temsîl bikî Çiqasî dikarî em bêjin pratîka wê li gor. Dîlan girtin têrê nake. Na. Yani an jî tu em bêjin tişta ku dikî çiqas xizmeta gel daye yani. Belê. Ev pirs hin hêdî hêdî çêbûn. Piştî ev pirs çêbûn wek ciyê ku em lê ne ciyek ne rast bû yani. Ji ber wê lêgerînek çêbû ev lêgerîn di navenda çanda biharê de em bêjin ew lêgerîn xilas bû yani. Ew mirov dikare bêje ku min ciyê xwe dît. Di wir de êdî li ser koma em bêjin folklorê de me hin xebatan kir ew koma me pir jîhatî bû jî xurt bû jî. Piştî wê ya di folklorê de ji xwe esas ew e rîtim gele hebe yani goyê tê rîtimê hebe. Ji ber ku me di wir de pir bi rîtimê nav hevdu dabû. Guhê rîtimê jî pêş ketibû. Her wiha em bêjin êdî tu dixwazî karê rîtimê jî bikî. Bi wê sedemê min dest bi ew ê kir, bi erbanê kir. Yani ew jî 2015 2016 wana dest bi erbanê kir. Wek şagirtekî me dest pê kir, em hatin astekî, piştî wê astê em bêjin rewşek li Kurdistanê qewimî rewşa qayûman. Belê. Ji xwe qayûm em dikarin bêjin kî esas darbeyekî mezin li ser çandê ye. Belê belê rast e. Di wê demê de em bêjin destpêka qayûma bû. Piştî demekî me nêrd ku kes nema yanî. Her derê xitimand, alanekî ku tu çanda xwe. Hewceyê bi mamosteyan çêbû. Belê. Yani çünkü kes nema yanî. Belê. Ji alîkî ve hingî êrîş dike, ji alîkî ciyê ku tu performans lê bikî digire, her tim qedexeyan tîne ser te. Darbeyek mezin bû yanî. Ê kes pir ji ber wê nema hewceyê em vê karê dewam bikin yanî. Ya me yê bigirta Belê. Yan em ê biçiyana mala xwe an jî Çaxê te dest mamoste kir. Mamoste ew te got min dest bi rîtmê kir pêşayê paşeroja wê hebû bi zarokatiya xwe yanî daxwazeka te ye li ser muzîkê ango yanî te çawa carê yekemîn te got îşte min govend digirt li taxan li komê din de ama pêşiya wê de an jî paşeroja wê hebû yanî hewceyê ew ka te bala te li ser muzîkê û li ser xebatan. Erê yani tabî em bêjin ji zaroktî tê aslında ev tişt. Yanî ez dikarim mînakek bêjim wextê ez zarok bûm em bêjin tu enstrûman ew ê me tune bûn yanî ew derfetê ku em wan nas bikin bibînin tune bû. Me çi dikir em bêjin ew ê masta hebû qutiyê mast hebû satilê masta hebûn an jî yê rûn hebû. Bi va şeklê mesela me dida cem hev du heb darika me dida destê xwe wisa me lê dixist yanî aslında Mînakê min wisa pir jî hene. Belê. Heta hin kes wextên malbatê da min. Gote çaxê nêzîkê hînî rîtmê bûye hinkî Goh heye yanî heta hê jî malbat behs dike yanî dibê ji biçûktayiyê heye yanî ew em bêjin bodromek me hebû me min wir ji xwe re girtibû wisa satil matila danê dikir wisa lê dixist yanî ji wê de tê aslında. Te malbat gêj kiribû. Erê erê her tim Ew dikirin ya rehsî Ama ez te pîroz ki bi rastî jî te tişkî baş kiriye. Yanî li gor ku derfet tune bû jî te ji xwe re amûrê muzîkê peyda kirine, te bi xwe ava kiriye û ew rê tim te di serê xwe de, di guhê xwe de rûnandine. Bi rastî ez te pîroz dikim. Gelek baş e. Aniha jî li Kajo nê dixwe. Tişkî gelek baş e. Mamoste hê jî dike tu li wê de mamosteyiyê jî dike. Dîsa şagirtê te îro hene aniha hene ciwan in an zarok in? Belê. Ez niha ji xwe wek min got mamosteyê rîtimê me. Beşên rîtimê hem tevahî didim. Li kîjan amûrê hene mamosta dema ku bêjin rîtim kîjan amûrê muzîkê hene? Erbane ye mesela piranî em bêjin di erdnîgariya me de di nav kurda de yê ku pêş ketî em bêjin erbane ye, darbûqa ye, em jê re dibêjin dijembe heye, qajon heye. Efekt dengê me efekt hene ew hene baterî heye û pir in yanî. Tevahiya amûrên rîtmê ji ber ku perkusyon maneya wê lêdan e. Îro tu li çi bixê jî dengek jê dertê aslında ew jî dibe amûrek yanî ji ber wê beşekî pir fire ye. Ez dersê va didim lê li erdnîgariya me em bêjin Li Kurdistan piranî hasasiyet li ser erbanê heye yani. Belê, belê. Yek kesên tên em bêjin serî lê dixin jî 95% tevahî ciwan in. Di wî alî de em bêjin niha em sezona xwe nû vekiriye nêzî 30 şagirt hene. Sezonekî nû de ye. Ama beriya vê jî heye yani. Ev koma me bi xwe jî tevahî şagirt bûn. Ji wê Ana kome rîtmên azad bigore kolektifa rîtmên azad. Kolektifên rîtmên azad. Her wiha cuda navek cuda ye belê. Dersên zaroka jî niha me dest pê kiriye. Ez ders didim zaroka jî zarok jî gelek qelebalix in. Niha du polên me hene. Li ciyek em dersên wan didin dersê zaroka de ama ev têr nake. Yanî niha armanca me ev e ku ne di tenê mekanekî de Di her taxa, di her parkan de ku tu xwe bigijînî wa zaroka yanî. Çünkü em niha li ciyekî ne her kes nikare xwe bigijîne te. Mixabin em rewşekî wisa de ne ku dibe ya xizanî feqîrî jî heye. Her kes nikare xwe bijîne te. Armanc armanca me ew e ku em tenê ciyek de sînordar nemînin veya belavî her derê bikin. Dilê te sax be mamoste Erebê. Em stranekî dijî godarî bikin. Belê. Ew çi bêjin ji me re Sevda? Em ê stranekî Folklorîk bêjin, min bêjin çoxê min o. Baş e, gelek baş. Her hebin em sar nekin em yek dijî dûr re bêjin. Dibe? Em lê em lê germ bûn. Heyla li min xerî bibêjin. Baş e. Heyla li min xerîbê, heyla li te xerîbê. Heyla li min xerîbê, heyla li te xerîbê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Xerîb gote gote, delal gote gote. Xerîb gote gote, delal gote gote. Cotyar çûne cote, xerîbê kember difrote. Cotyar çûne cote xerîbê kember difrote. Hey lal min xerîbê, hey lal te xerîbê, hey lal min xerîbê, hey lal te xerîbê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Xerîb gote gote, delal gote gote, xerîb gote gote, delal gote gote. Cotyar çûne cote, xerîbê kember difrote. Cotyar çûne cote, xerîbê kember difrote. Xerîba Xwedêyo, delala Xwedêyo. Xerîba Xwedêyo, delala Xwedêyo. Berbanga rojêyo, bi hesreta dayk û bavêyo. Berbanga rojêyo, bi hesreta dayk û bavêyo. Hey lal min xerîbê, hey lal te xerîbê. Hey lal min xerîbê, hey lal te xerîbê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Xerîb gote gote, delal gote gote. Xerîb gote gote, delal gote gote. Cotyar çûne cote, xerîbê kember difrote. Cotyar çûne cote, xerîbê kember difrote. Hey lal min xerîbê, hey lal te xerîbê. Hey lal min xerîbê, hey lal te xerîbê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Her hebin, her hebin. Bi rastî jî Xwedê neke kes bê xwedî be. Nefsa. Em jî wî hêvî dikin. Belê, em jî hêvî dikin, belê. Ez dixwazim kî bipirsim ji we heval Sevda ji te bipirsim. Dema ku hûn kom, hûn derkevin ser dikekî û dema ku hûn ê derkevin konsertekî, hûn stranê xwe li gor çi diecibînin, li gor çi dineqînin? Prensîbê we hene dema ku hûn amadehiya xwe dikin? Erê hene. Niha stranê ku min li vir got yek di do em nikarin bi koma re xwe bibêjin. Ji ber ku koma me piranî ji Erbanê hatiye avakirin. Yanî tevahî jî bêjin em stranê Radyo Yêrîvanê, stranên gelerî em piranî ser wan dixebitin. Tabî gorî bernameyê jî diguhere. Mesela em bêjin Newroz be em gorî Newrozê amade dikin. Roja jinan be ji bo roja jinan. Yanî em gorî wî amade dikin stranên xwe û hem gorî bername konser yanî ji bo çî amade dibe ew bername û hem jî ji me peyamê xwe didin. Erê û hem jî ji bo gorî komê yanî em eyar dikin. Erê. Belê deng jî girîng e li gor dengê xwe li gor çanda xwe. Belê. Yani ji xwe bi rastî hevalê me tev şagirtên saziyê ne. Belê. Di wî aliyê de ji xwe dema ku em bêjin bernameyekî çêdibe em di sê car pêşiya bernameyê dicivin û provayên xwe digirin ji xwe saziya xwe. Em bi rastî ji hevalê dî jî me dixwest li vir bin bi me re bin. Em silavê xwe di ser ji hevalê ku tevî vê bernameyê nebûn ji hevalê komê re Kolektîfa Rîtmê Nazan re ez dixwazim bi taybetî silavê xwe ji wan re bişînim û lêborîna xwe ji wan bixwazim. Bi rastî hewce bû ez wan teva bikim mêvan bi wa teva re em bi hev re bûna. Yanî ew bi xemla wan, bi xweşikatiya wan me ew jî banêne ser bernameya me. Ji ber ku teknîka me, ji ber ku bername me, formata bername me yekî bi vî awayî ye. Em silavê xwe ji wan re bi taybetî dişînim. Silavê min hûn jî ji wan re bibin. Belê em hêdî hêdî berê bi dawiya bernameya xwe ve diçin. Ez dixwazim dîsa em strana guhdarî bikin. Em çi guhdarî bikin çi ji me re amade kiriye? Em bêjin bi rastî em jî dizanin Hevalekî me yê hunermend de bû Mîr Perwer. Belê. Yanî pir li hunermenda bandorek mezin kir ku di suîkastê de heval şehîd ket. Em dixwazin em bêjin hespê mîrê min hespek poze. Em strana Mîro bibêjin. Belê. Belê. Em dîsa wî jî bi rêzdarî bi bîr tînin, bejna xwe li ber wî jî ditewînin. Rast. şîn Teres dilîze ser lingê paşîn Birînê mîrê min pir giran e Birînê mîrê min pir giran e De dilê min jî ji wî re dêşî De dilê min jî ji wî re dêşî De mîro mîro mîrê mîran De mîro mîro mîrê mîran Karê te çûne sewazê li nav maciran Karê te çûne sewazê li nav maciran De rabe rabe mîro rabe De rabe rabe mîro rabe Xewa sibê pir xirab e Xewa sibê pir giran e. Hespê mîrê min hespek boz e Hespê mîrê min hespek boz e Derê venere rê bi toz e Derê venere rê bi toz e Birînê mîrê min pir xedar e Birînê mîrê min pir xedar e Ez jî ji wî re kurdî nalîm Ez jî ji wî re kurdî nalîm De mîro mîro mîrê mîran De mîro mîro mîrê mîran Karê te çûne sewazê li nav maciran Karê te çûne sewazê nav maciran De rabe rabe mîro rabe De rabe rabe mîro rabe Xewa sibê pir xirab e Xewa sibê pir giran e De rabe rabe mîro rabe De rabe rabe mîro rabe Xewa sibê pir xirab e Xewa sibê pir giran e. Her hebê dengê te û dilê te sax be her hebê. Em hatine dawiya bernameya xwe dem xwezî hebûna me hîn na berdewam bike me çend stranê jî bigota lê mixabin dema me nemaye. Em ê xatirê xwe bixwazin û bernameya xwe biqedînin hêvî dikim bernameyek din bi komê tevahiya komê dîsa em ê bernameyek hîn xweştir dîsa em ê pêk bînin. Belê ez dixwazim gotinê we yê dawî ez jî Veysel Berdo dest pê bikim. Gotina min ê dawî ev e yanî em Kurd di wek qirkirina çandê de ne aslında. Ji ber wê armanc ev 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 e ku ev begele ku em xwedî li çanda xwe, muzîka xwe derkevin. Li der dora em bêjin çanda xwe bicivin xwedî derketin yanî. Baş e gelek spas dilê te sax be here bê. Yasîn gotinê te jî em bigirin. Yanî gotinê min jî gotinê Heval Veysel pir ne cuda ne. Belê. Ez ziman tenê tevlî bikim bila hêj zimanê xwe jî hebin. Belê. Û bi çand û huner bimînin. Baş. Bimînin xweşiyê de yanî. Sax be gelek spas dikim Sevda. Hayır. Bi rastî yanî heval jî ji xwe gotin xwedî çanda xwe zimanê xwe derkevin. Ez tenê dixwazim vî bêjim xwedî derketin bi rastî herî zêde di nava malbatê de ji dayikê tê. Eger ku dayik çand û hunera xwe nîşana zaryon xwe bide ji xwe wê ev çand bidome, ziman jî bidome. Yanî ez vî dixwazim ji hevalên jin jî û ji dayikan jî. Em çanda xwe xwedî derên wek jin û em zimanê xwe xwedî derên. Eger ku ji xwe em xwedî derên bi rastî ew ê ji xwe çand û ziman û hunera me her tim li pêş bikeve. Baş e gelek spas ji bo van gotinê we bi qedr û qîmet û ji bo van hestê we û ji bo tevlîbûna we bi rastî jî bernameyek gelek xweş çêbû sax bin here bin. Em spas dikin. Sax bin here bin. Keda we. Belê temaşevanên hêja me Kolektîfa Rîtmên Azad ji li bajarê Êlihê îjro anî ser ekranên we. Ji bo tevlîbûna we ez dîsa gelek spas dikim û dibêjim heta bernameyek din bimînin di xweşiyê de dem baş.